Ez dibêhnim bi rastî vî karê hovane ê Tirka dika ev bi sedê sala ê li pê ma û koka ma ya. Tehdû û neheqiya li me dika ev bi sedê sala ya û ev alem û dinya himi dibêhnê û hima bêdeng a. Em dibêhnin ev çend roj in yanî xaseten li Kurdistana ma a Başûr Teyarê di wan radiban, miletê sivîl, miletê belengaz tête birêndarkirin, tête qetilkirin, dikanê di wan, xaniyê di wan, tirimpêlê di wan hemû xira diban û hikûmeta me ya a Eqlîm Kurdistan jî ya bêdeng e û hikûmeta me ya Iraqê jî ya bêdeng e. Ev hikûmeta me ya Iraqê lazim bû niha wiha bayê. Em ji hikûmeta xwe Iraqê dixwazin vî karî qebûl neka û vî tiştî qebûl neka li ser şe'bê xwe û miletê xwe. Em Iraqî ne, heke li Kurdistanê bê û heke li Şingalê bê û heke li Dihokê bê û heke li kî erdê Xwedê bê ev tişt nayête qebûlkirin. Bi rastî em ji hikûmeta xwe dixwazin vî tiştî bide sekinandin. Teyarê Tirka hero bên li şe'bê Iraqê biden. Ferqa ma û Dihokê nîna. Eger li Dihokê da li Şingalê da ya û li Şingalê da li Dihokê da ya. Li ba me ferqî nîna. Însanetî ye li ba ma. Li ba me em qebûl dikin weka gotî însanê bi vî zimanî bipeyîvê em weka gotî piştgiriya yek û du bikin. Û xaseten ê Iraqî bê em Iraqî himê biborin. Em Iraqî lazim a şîma me yek bê. Heke Kurd bê, heke Ereb bê, heke File bê, heke Êzidî bê, heke Tirkman bê, heke çi kesî bê, şîma me Iraqî a, şîma me yek a. Em ji dewleta xwe dixwazin yanî vî tiştî qebûl neke li ser şe'bê xwe yê Iraqê û ev dewletê navnetewî jî yanî li sahê de ne. Ne nabihinin. Heke telqeyek teqeha zanişkî dirê teqeha ya. Yanî ew însan Hero bêne kuştin û hero bêne qetilkirin yanî lê dinêrin yanî kêfa wan tê tê û ser televîzyona dibihnin dibêjin em qebûl nakin însan bête kuştin em pişta însanetiyê digirin bes ma'al esef wellahil ezîm bila bi son jî bê vê teqê yanî dewletê me êd eşnebî pişta însanekî nagirin xêr berwencîtiyê xwe û xêr mislaha xwe hajê mislaheka A şe'bekî belengaz nînin, şe'bekî êzidî nînin, şe'bekî fileh nînin, şe'bekî erebî nînin, şe'bekî kurdî nînin. Me di vî însanetî hebe û vî tiştî qebûl nekin. Heke li kî erdê Xwedê bê, ne şerta îlo ille li Kurdistanê bê an li Şingalê bê. Yanî li kî erdê Xwedê bê, wextê însanetî nema yanî dinya xera dibê. Yanî em êzidî dibêjin însanetiya berî hemû tiştî ya. Însan lazim a heqiya Xwedê bizanibe û qebûl neke neheqiyê. Ev hemû neheqiyê dibihnin û neheqiyê li ser me û xwe hemî qebûl dikin. Bi rastî yanî em du cara dibêjin dewleta xwe Iraqê, reîsê Iraqê, reîs wezerayê Iraqê yanî em jî ke şebê te ne, em jî weka gotî li vî axê de ne. Em pişta te na. Heke sibe te qewimî kê pişta te girê? Însanek pişta te nagire xêr vî şehbê Iraqê. Heke Kurd bê, heke Ereb bê, heke Êzidî bê, heke çi kesî bê. Me divî hûn weka yek me vî şehbî binêrin. Wextê Tirka hat bi teyarê xwe li Kurdistanê da yanî hero li Dihokê ya li kêşa Silêmaniyê ya li kêşa Zaxokê yekî ji me qetil bika, di dua ji me qetil bika, diha birêndar bika bi sedê di mala Ji Kurdistanê baz dane ew jî di belengaz in. Hemû çûne ser erdê xwe, milkê xwe. Ê bêjin ela şixulê me pê nîne, ne li me dane, belkê dane. Evro heke tu reîsê dewletê, tu babê dewletê ya. Wextê tu babê dewletê bî, lazim e tu li ber dewleta xwe de ruhê xwe bidî, tu heyata xwe bidî. Em jî lazim e rabin ser xwe û em bêdeng nemînin û em cayê Şingalê Bangewaziya xwe digihînin dewletê navnetewî, însanetiyê û ka Reîsê Iraqê û Reîsê Eqlîm Kurdistan jî heke rast e tu dibêjî ez Reîsê Eqlîm Kurdistan im. Her ro malê li te xera dikin, gundiyê te dikujin, mirovê te dikujin, miletê te dikujin tî bêdeng î. Êk ji wan hate kuştin, hûn çin sersaxiyê ji wan re dixwazin. Bi sedan ji we hate kuştin, we sersaxî ji miletê xwe re nexwest. Yanî me'el esef hûn di vî şixulî bikin, hûn rehîs in, Hûn hûn dibêjin em qanûn hene tiştim li ba me hene wela tiştek li bayekî ji we hema nîne ka qanûn li ba we haba tê wey hehdê Erdogan daba tê û gotba tê êk teyara te rabû ser axa ma em ê qebûl nekin û em ê navê te ji erdê mesihînin û em ê te ji erdê xwe derînin û em qebûl nakin careka ditir tu teyareka xwe rabikî heke te cînartiya me nevê me jî cînartiya te navê em ne li xema te ne û ne li xema babê te ne. Erdogan dijminê ê koka Êzidiyayê û dijminê koka Kurdistanê ya. Tiştê me divê ji dewleta xwe vî tiştî ez bika û bizanibe û hedê wî bisekinînê û hedê wî bidê tê û qebûl neka şehbê wî şehbekî î teebî î zehmet dîtî î zor dîtî neheqî dîtî î çend tiştê min bi serê şehbê Iraqê hata. Bi ser himî de Erdogan jî hero bê hineka ji me bikuje û hineka ji me talan bika. Yanî ev tişt nayê teqebûlkirin û em jî destxweşiyê li we dikin û sopasiya we dikin. Bi navê xwe, bi navê xelkê Şengalê em sersaxiyê ji wan însanê di van êrîşê dewleta Tirk de şehîd ketîn. Ew însanê medenî û ê ne medenî jî em sersaxiyê jê re dixwazin. Dema êrîşeke wisa tê ez ser kî miletî jî bi rastî wek miletê Şingalî, miletê Êzidî em pê tîşin. Ji ber me êj diya însanê êj dîtî birîna xwe dihise ew zane ê miqabilî wî jî çendî tîşe. Belê ev êrîşê dewleta Tirk heke vê demê têne ser em bêjin Başûrê Kurdistanê bi rastî êrîşê tovane ne. Bila nebêjin têne ser PKK yan têne ser YPG yan têne ser Kurdê Bakur. Ev têne ser tevayî Kurdistanê. Wextê îro heke de PKK bidin wextê referendum çêbûyî hingê li Partî Demokratî jî dan û dê ketî jî niştîman dan û goran jî dan. Yanî di van hemûa jî vî zimanî di vî zimanî din bila baş zanibin haka yanî em weke miletê Êzidî em zanin hedef û armanca van çi ye. Ji ber ji dîrokê heta niha ev dijminê me ye, dijminê me miletê Êzidî ye. Miletê li dû behoriya Tawisî Melek ev dijminê wî ye. Belkî ez ê bêjim Kurdistanê di me her çar perçê Kurdistanê jî belkî dînê xwe jî guhariye bes hîç ji ber zimanê wan çi re nehatiye guharîn van êrîşa serê dikan. Belê heke îro dibêje em ê êrîşa yanî eka Efrîn xelas bû em ê çine Qendîl, Qendîl xelas bû em ê di Mexmûr û Şingalê jî din. Em dibêjin ne îro bi tinê te Şingalê daye, ne îro bi tinê êrîşê te hatine ser Şingalê. Yanî herdem û herdem deqîqa te derfeta xwe dîtî, ferman û êrîş tanîne ser Şingalê, wek fermanê di bab û kala hemû jî ji bin dewleta Tirk dihatin. Bes tu bi sedê di êrîşa jî bi sedê di fermana jî bînî, em ê li dû behweriya xwe bin, behweriya Tawisî Melek. Em behweriya xwe naguharin, em zimanê xwe naguharin, em ax û ciyê xwe naguharin em ê herê di ber xwe bidin. Belê heka bi rastî em yanî weka em bêjin miletê Êzidî em ji êrîşê dewleta Tirk ne xerîb in. Bes em ji bêdengiya dewleta Iraqê xerîb in. Yanî çima vê bêdengiyê yanî heta roja îro xwe wisa bêdeng dika. Yan em bêjin hikûmeta Başûrê Kurdistanê dibêje Me eqlîmekî Kurdistan heye rojane em bêjin êrîş têne ser axa wan û ne ciyê heka ez ê bêjim PKK jî ke tê de ne ciyê eskerekî tê de yanî wek em bêjin êrîşê dawiyê ser Spîndarê Spîndarê me hemûa jî diya yanî ciyekî me de niye. Heke di wê derê sivîla bike armanc Yanî bi rastî jî bêdengiya hikûmeta eqlîm biborîn edvîba şebê Kurdistanê vê bêdengiyê qebûl neke. Belkî bercewendiyê wek em bêjin ê serok û siyasetmedarê wan hebin xwe bêdeng dikin. Bes edvîbe şebê Kurd vê bêdengiyê qebûl neke. Heke êrîşê ser Kurdê di başûr bê, heke serê rojhilat bê, heke serê heke bakur xelas bû yanî ez ê bêjim ser bakur bê, rojava bê. Yanî Kurd wextê dibêjin em Kurd hemû yek in, vîbe Kurd lêk xweyî derkevin. A dî jî dewleta Iraqê ez vîbe xwe di vê derê de berpirsyar bibîne him Başûrê Kurdistanê him Şingalê. Em weke gelê Şingalê. Em dibêjin careke dî êrîşeke dewleta Tirk bête ser me, dewleta Iraqê xwe bêdeng bike, em ê hingê xwe bêdeng nekin, hingê helwestê me jî kê heba, em ê bêjin heke em dewleta Iraqê ne bila dewleta Iraqê li me xwedî derkeve, heke ne dewleta Iraqê bin em jî kê êdî zanibin helwestê me çi ye, em ê zanibin çi bersivê bidin. Heke êrîşê berî nuha zarokên me wextê şehîd dibûn, zarokên 14 salî şehîd dibûn bi êrîşê dewleta Tirk. Hingê hikûmeta Iraqê digot em ê êne vê derê cêşê Iraqê bila bête Şingalê û hidûd bigire û ji ber hebûna PKK û YPG û yanî wek em bêjin Qesedê yanî di vê derê re diçe ev hidûd girtiye. Îro jî dewleta Iraqê cêşê Iraqê di vê derê ye. Kesek ji me li hemberî wî jî derneketiye. Yanî em dibêjin cêşê Iraqê bila bê ser çava bes bila Şingaliya jî nas bike, bila miletê Êzidî jî nas bike. Miletê Êzidî ji fermanekê, ji malmîratiyekê xelas bûye. Yanî bila careke dî dewleta Tirk neyê vê fermanê û malmîratiyê bi sêrî de neyne. Heke hikûmeta Iraqê vê bêdeng be, hingê dengê me wê hebe, helwestê me wê hebe. Yanî em vê bangê di hikûmeta Iraqê dikin xwe bêdeng nekin. Ne bi tenê Şingalê Başûrê Kurdistanê jî yanî bila heke rast e dewlet e û heke rast e reîs in yanî eyb e jê re yek bê êrîşa bîne ser axa wan û ser miletê wan û ser şe'bê wan. Yanî me dî di yanî em xwe gehiştine di wextê Sedam Hisên yanî Sedam Hisên yekî bi tenê derbasî axa Iraqê dibû bersiva wî hebû bersivê dayê tê yanî wek xwe berpirsyarê Iraqê dî. Besêd îro tank, top, teyara hemû jî derbas dibin, çavê xwe digirin, guhê xwe digirin û zimanê xwe lal dikin dibêjin ne me diye, ne me hez kiriye, ne nedaxivin. Yanî bila weke reîsa, weke dewletê bipeyivin û vî tiştî qebûl nekin û dewletên navnetewî jî yanî bila van lîstokê xwe diqirêj Yanî van biterekî neke dibêjin em mafê mirova însanetiyê diparêzin. Yanî ka em dibînin ev saroxê vê dawiyê dayîne dewleta Tirk. Ne ji xêra şebekê re û ji xêra dewletekê re dayîne. Paş çi re dayîne tê xêrê ji kuştinê û malmîratiyê re dayîne. Yanî dewleta Tirk weke kûçikê har yanî wisa dike çend saroxê dê 400 dinê tê. Yanî ev ji çi re ye? Ev jî ji kuştinê û malmîratiya miletekê re ye, şebekê re ye. Em dibêjin bila ew jî helwestê xwe zelal kin û vê van êrîşê dewleta Tirk û van êrîşê wisa qebûl nekin. Heke yan bila bêjin mafê mirova diba me nîne, mafê însana diba me nîne yan heke bi vî rengî be bila tiştekî zelal be, tiştekî ney em bêjin bes bi gotin be bêjin em mafê mirova diparêzin û mafê mirova nebe û careke dî em dibêjin hûn ser sere hatin hûn bi xêr bên ser çavê me.